Li navçeya Şahîd Kamîl li parêzgeha Dîlokê li Bakurê Kurdistanê bi hiceta endametiya YPG'ê du kes bi biryara dadgehê hatine girtin. Li gorî daxuyaniya parêzgariya Dîlokê tîmên girêdayî Fermandariya Cendirmeyan ew her du kes girtine, du welatiyên Sûriyê ne. Dibêjin ew endamên YPG'ê bûne û di van demên dawî de jî di çend operasyonan de bi sûcê ku endamên YPG û PYD'ê ne yan jî alîgirên wan in ji aliyê hêzên emnî yên Tirkiyê ve hatine girtin. Piştî asayîkirina pêwendiyan di navbera Siûdî û Sûrî de îsal para hikûmeta Sûrî ji bo çûna hecê hebû. Gelek malbat ji navçeyên di bin kontrola hikûmetê de berê xwe dane hecê. Emel Şalan ji Şamê diçe Mekkê ji bo ku bibe hecî. Li gorî Wezareta Ewqafê ya hikûmetê îsal 17,500 welatiyên Sûrî ji bo çûna hecê hatine qebûlkirin. Li Şamê paytexta Sûriyê, malbateke Sûriyeyî piştî 20 salan xewna wan ji bo çûna hecê pêk hat. Piştî asayîkirina peywendiyan di navbera Sûriye û Siûdiyê de, xwesteka çûna hecê ya vê malbatê hat qebûlkirin. Spas ji Xwedê re ez gelekî kêfxweş im. Ji ber min derd û êşên zêde dîtin, piştî derbasbûna 20 salan Xwedê duaya min ji bo çûna hecê qebûl kir. Spas ji Xwedê re krîz bi dawî bû piştî 12 salên şerê Sûriye diçim hecê. Ez li gel kurê xwe, hevjîna kurê xwe û zavayên me pêk ve wek malbatekê diçin hecê. Ev malbat berî têkevin rêya hecê xwe ji bo vê ferîzeya îslamî amade dikin. Kesûkar û xizm li wan kom bûne. Derbarê pirsên şer'î û civakî li hev xweş dibin. Lewra çûna mala Xwedê hestekî bê mînak li ba wan çêkiriye. Hestekê nayê wesifandin. Ez dibînim ku derketina ji Sûriye ji firokxaneya Şamê ya navdewletî baştir e ji çûna birêya Lubnanê yan welatêkên dî re. Ez dikarim ji zarok û neviyên xwe re bibêjim hûn bimînin xweşiyê de. Ez gelekî kêfxweş im. Bi rastî ez nikarim hestê xwe bînim ziman. Li gor Wezareta Ewqafê ya Hikûmeta Sûriyê, îsal 17,500 welatiyên vî welatî ji bo çûna hecê hatine qebûlkirin. Lolo Xan, Rûdaw.